Dem baş xwişk û birayên hêja, gelek birader, gelek xwîşk ê ku bêriya min kirîn û telefonê din min bê birayê qehreman hema bi kêmasî carna xweşanî me bida. Birayê min ji bo ne xatirê çavê we ez ê vê vîdeoyê bela bikim û çêkim û ji we re bêjim û ez hêvî kim bi dilê we bê. Van demê talî gelek tişt di nava miletê me de çêbûn. Mîr çû rehma Xwedê li mîr bê, dewsa mîr çar mîr hatin danîn. Bavê şêx çû rehma Xwedê lê bê nizamê de çend bavê şêxê werin danîn. Di sê însanê gelkî baş ji nava civaka me miletê Êzîdî ku hatin kuştin. Bi derbê xedirê hatin kuştin. Di dojê tiştê ku ez zanim ya birakê Beşîrê Gewrê rehma Xwedê lê bê û ya birakê Şêx Paşa rehma Xwedê li wî jî bê bi xedirî hatin kuştin. Welew li ser beratê sond xwaribûn hemiçka ji hev re got ti xedirê û ti xiyanetê li hev di nekin û ti heyfê ji hev di nehelînin lê belê li beratê xayîn ketin. Ev ê ku li beratê xayîn ketine di nava miletê Êzîdî de divê ev însan di nava miletê Êzîdî de bên herimandin tevlî wan kesê ku sersebeb ku ev însan dane pêş û ev qetilyam bi van kesa re kirine. Hek rast e, heqîk hebê. Nerîna min, birayê min. Rehma Xwedê li wan bê, lê em ê vegerin ser bavê şêx. Gelo ev însan çima bes Êzîdiyê me yê Iraqê tenê li beratê xayîn kevin, na wan tenê de çêbê. Ne ji niha jî de çêbê, zû de jî çêbê. Yanî Êzîdîkî Sûrî, Êzîdîkî Tirkî, Êzîdîkî Rûsya me nedîte di tarîxê de ku xiyanetî û bêbextî li beratê kirî. Bes li nav Êzîdî Iraqê çêbê. Ji ber ku van semyan û van rêbera, nizam ne vêce sûcê wan û ne sûcê milet e, miletekî faşil e. Semyan û rêbera ti Êzîdatîk baş û Êzîdatîk rastî û karkî camêrî Êzîdatiya resen şanî Êzîdat miletê Êzîdî nedane nerîna min. Her wer Êzîdatiya wan li ser xiyanetê ya, li ser xedirê ya, li ser berjewendiyê şexsî ya, li ser xwarin û vexwarinê ya. Yanî tu karê bi du filsa Êzîdatiya wan bikirê û bi du filsa jî bifiroşin. Gava ku birçî bin yan gava ku ji wan re lazim bin. Heqîqeta ve êciz nebin, rastî em dibînin. Vê cem vê nexlê xwazin heger bavkî şêx werê danîn ber bavê şêx birayê min ji xwe hûn ji ti kesî napirsin. Hûn li Êzîdiyê Sûrî ji xwe hûn biryara ser kêfa xwe tim û dayim hûn deynin. Hûn bê ber filan kes û bê van kes bavê şêx bê. Xem nakî em ê dîsa bi we re herin. Ez zanim hûn Êzîdîkî Sûrî û yekî Tirkî û yekî Ermêniya qebûl nakin bibê bavê şêx li nav we de. Ji ber ku unsuriyetek di nav we de heye welew gelek car ewil bê de ferqa me ji hev di nîne û hemû çik yek in lê ev ştegaliyê vala na. Ez dixwazim bibînim. Bi fiil ez dixwazim. Ez naxwazim bi gotinan bêjin. Ser sera û ser çava xem nakê. Heger hûn bixwazin mezinê me bimînin û mezinatiya êzîdatiyê bikin wê başiyê bikin ku em karibin hurmetê ji we re bikin. Êzîdatîk rastî rênî baş şanî vî miletî bidin. Bavê şêx divê deriyê xêrê ji vî miletî re vekê, divê fîdakar bê ji vî miletî re, divê rê baş şanî vî miletî bidê, divê karibê barê vî miletî rakirê û deynê ser milê xwe, ne hema ser sicadê rûnê, wela nizam navê sicadê ye nizanim çi ye, rûnê û alem herê destê wî û pera bikê bin sicadê. Na birayê min, bavê şêx divê karibê êş û azarê vî miletî rakirê, xweşî û nexweşiyê vî miletî rakirê. Vêce nerîna min, min jî yekê dilê min de heye ez xwazim bêjim ew layîq e ku bibê bavê şêx. Ne tim û daîm ew mal bin ew malê ku bin bavê şêx çavê wan maç dikim. Ez destê mezinê wan maç dikim, ez ne li dijî wan im. Hurmeta min ji bavê şêxî kevne re jî hebû û ê ku niha çû rehmetê jî rehma Xwedê li wî bê. Hurmeta min ji malbatê wan jî re heye. Ez têm destê mezina û çavê biçûka. Ber xwe az nekin. Lê heger em bixwazin miletkî vekirî bin, miletkî demokratî bin ji xwe re û em ji miletê xwe re em wekheviyê bi çêkin, ber vê nexlê birayê min bavê şêx yekî mirî dibe ma dinyayê xera bibê. Dinya xera nabe. Yan jî ne yekî li ser kêfa wan binemala be, belê yekî li ser kêfa miletê Êzidî be. Û min jî nerîna xwe bêjim, nerîna min ez dibêjim Merwan Bapîrî be. Ji ber ku Merwan Bapîrî ez dibînim. Û gelek sala ez wî nas dikim li gora fikra min, li gora zana min û ez hêvî kim zana min ne go zanek ne rast bê. Lê tiştê ku ez dibînim û heta niha min nas kirî li zana xwe ez neketime şikê ti cara. Merwan Bapîrî însankî fîdakarê miletê xwe ya, fîdakarê êzîdatiya xwe ya. Rê baş dê ber miletê êzîdî. Ez xwazim Merwan Bapîrî bê nexlê bibê bavê şêx. Dinya xera nabe birayim. Em nerîna me û zêvî kim hûn êciz nebin. Silav û rêz.